Kenoka kolletiya jinê bê guman di çanda rojlata navîn de veşartiye û ciyê ku gav bavêjê jî ev erdibin. Lê îşkeriye ku ev vê şêwazê zilam nebe. Lê bila ev tenê lê tim wateya zanista jiyanê jî di nav xwe de dihewîne. Ji ber ku jin û jiyan xwedî heman çavkaniyê ne. Lê bila zanist ji xwe re jin jî jiyan jî nekiriye derd û ew derdên ku bûne sed. Bavabûna yekitêjinên welatparêzên Kurdistanê yê jî wekerê guftûgoyên derbarê pirsgirêkên rêxistinbûna jinê û avakirina malbatê de zêde bûn. Cihê ku yê jî wekî hat avakirin Ewropa bû.